Ji bernama Ejinda û di xelekek nû de em cor dibêjin dem baş guhdarên hêja û delal. Bajara Amûdê yê herî kevn e di Rojavayê Kurdistanê de û di dîroka vî bajarî de du bûyerên xemgîn û dilsoj hene. Yek ji wan Toşa Amûdê ya sala 1945an de rû da û yê din jî şewata Sînema Amûdê ye ya ku di encama wê de 280 zarokên Kurd ku di nav wan de hinek Ereb û Mesîhî jî hebûn li gel Mihemed Seîd Axayê Deqorî dema ku ew zarok azad kirin ji agir jiyana xwe ji dest dan. Wek tê zanîn sedema vê şewatê heta niha ne diyar e, di nav Kurdan de du nerînên cihêreng hene. Hinek Kurd dibêjin guneh û sûcê rejîmê ye, hinekî dî jî dibêjin ev der destê qederê ye. Ji bo hinekî li ser vê komkujiya a balkêş û bi şewat di dîroka Kurda de biaxivin, Niha jî ji bajarê Amûdê rojnamevan Husên Ehmed li Studya Dengê Zelal amade ye. Mamoste dem baş, tu bi xêr hatiye. Baş, spas ji we re. Mamoste wek tê zanîn komkujiyek bû. Di encama wê de 283 zarok, hinek jî dibêjin 286 in, hinek jî dibêjin 280 in. Heta niha wek dibêje amar ew ihsa herî fermî a Mela Ehmedê Namî ku dibêje 280. Tu wek rojnamevanekî Kurd û hem jî xelkê bajarê Amûdê yê û birayekî te jî di wê komkujiyê de jiyana xwe ji dest da, em sersaxiyê ji te û ji malbatên şehîda tevî rê dixwazin. Tu çi agahdarî, çi agahî li cem te hene li cem li ser sînema Amûdê bi awakî giştî? Bi rastî axaftin li ser komkujiya ku li hundirê sînema Amûdê diçêbû, Ne tiştekî bi hesanî ye, ne tiştekî bi rehetî ye karibe wilo şirove bike rewşa vê kuştinê çawa çêbû, ev zarokana çawa çêbûn. Di wê demê de bajarê Amûdê biçûk bû, hijmara wan 10,000 heta 14 hezara bû. Di hundirê wê hijmara han de çawa 280 zarok tê dibên kuştin di demek biçûk de, di deqa de. Tiştekî pir mezin e, ji ber wilo jî axaftin jî li ser vê meselê ne wilo zêde bi rehetî ye. Çimkî heta ana ev bû 54 sal miletê Amûdê û miletê Kurd jî bi taybet ê Amûdê dixwazin nas bike ew kê ew zarokê wan kuştin, çawa hat kuştin, ew zarokê ku ezîz bûn li ber dilê wan, şagirtên medersa bûn. Tev dê Emrê wan ne gelekî mezin bûn, 11 sal bûn, 12 sal bûn. Hinek ji wan ê ku ji dervî sînemê yanî sefê hefta bûn ji lê hazir bûbûn. Tim jî pirsa diyê wan, pirsa miletê Amûdê, ehlê Amûdê, xelkê Amûdê nas bikin ew zarokê wan çawa di wê êvarê de bi vî rengê komkujî tev dihatin kuştin û şehîd ketin. Pirsek pir mezin e bi rastî. Ji wê demê de wek min got ji 54 sala de heta îro bi rastî du nerîn tên gotin. Nerînek tê gotin ku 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 hinek bi dû vê meselê de hene. Yanî hinek hene xwestin ku ku vî bajarê ku ku rewşenbîr tê de hene, ev bajarê ku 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 zane tê de hene, ev bajarê ku kesin ku ji wê şoreşa Şêx Seîd ku derketin reviyan, Pirê wan hatin Amûdê û ê mayî jî çûn Tilşiîrê. Amûdê wê çaxê gelekî pêş diket bi alî xwendinê û rewşenbîriyê de û taybet jî ew şairê me helbestvanê mezin Cigerxwîn û mabûna wî li Amûdê û dîbistanê ku vebû. Bi rastî ev ji alîkî de tiştekî dide ku ku wê yanî ev pirsek mezin e ku hinek bi dû vê meselê dihebin lê heta ana Heta ev 54 sal wek min got rastiya wê a ku mere karib destê xwe deyne ser wê birînê û nas bike wan kesa bibi dadgeha heta ana bi rastî tiştekî wilo lê gelek îşarat hene gelek tişt hene ku hişt mere li ser vê meselê disekine ku ev ne ji ber xwe çêbûye. Ev ku hinek bi dû de hene îja gelo ew hinekana hikûmet in eşxasên şofînî ne, hikûmeta wehdê ye, Fransî ne, ew kesê ew ji ber ge şixulandina sînemê bi xwe ji bo alîkariya şoreşa Cezayir bû. Heger ji bo alîkariya şoreşa Cezayir be wê ekîd wê Fransî ne kêfxweş bin û heger ew hikûmeta wehdê a ku çêbû di 58 de Belê, navbera Sûrî û Misrê de ew di wê demê de ji xwe biryarek derket ku heme hizb û heme rêxistin xwe hel bikin xwe nemîne. Hinek hebûn wê çaxê beşek ji ehzabna hebûn xwe hel nekirin û man Aciziya xwe ji wê yekî tê dan xuya kirin. Ew jî cê pirsê ku bixwazin di wê demê tiştekî bikin. Piştî tiştekî ku ku ew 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 îşaratê ku ez ana behsa wan dikim ku wê wê hinek wê bi dû vê meselê de hebin. Di piştî şewata wan bi 40 rojî tebîna wan çêkirin li me dersa min tune bî. Bi rastî wê çaxê Gelek lê hazir nebûn. Miletê Amdê aciziya xwe da xuya kirin. Zarokê wan çawa hatin tê şewitandin wê çilo hazir bibin. Wê çaxê hikûmeta wehtê pê rabûbû. Pir lê hazir nebûn. Me re karibû ji ew kesê ku nêzîkî wan nêzîkî vê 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 yekîtiyê hinek hindik lê hazir bûn. Lê tiştê ku ku pirsa ku ku me re dixwaze yanî bike piştî salek derbas bû. Navê kirin salvegera wê şewata han bi rastî li camiya mezin fealiyek wek dibêjî çalakiyek pir mezin çêkirin heta hinekî komên filayê folklorî jî lê hazir bûn miletê Amdê baş lê hazir bû muşareke kirin di wê fealiya han de me me pirse kir me got çima yanî li camiya mezin wilo lê hazir bû gotin îxtiyarê me gotin camiya mezin ji ber ku êk wê ava kir insanekî welatparêz bû. Dibe ew camiya mezin ginavek li ser heye, kesên wilo çikek wetenî li ser heye, ew jî mewqifek bû. Belê mamoste ez min gelek nivîsê te şopandine li ser komkujiya sînema Amûdê. Te gotar nivîsandin gelek cara jî ser rûpela te yê Facebookê hatî belakirin. Tu wek ji nêz vê dişopînî yanî lêkolînê te hene. Belê. Tu bi baweriya te tu gihaşt çi encamê piştî ewqas lêkolîn û gotar û xwendin li ser komkujiyê ya şewata Amûdê? Yanî di nerîna te de kî berpirsê sereke bû di ber de? Wek min got ez cardî dibêjim hinek îşaratin hene ew îşaratana xurt in. Çi ne ew îşaret? Dibêjin yek ji wan alîkarî ji bo şoreşa Cezayir bû. Heger Baş e heger alîkarî ji bo şoreşa Cezayir bi ekî dixwestin perena bidin hevdu alîkariyê bi wan bikin. Belê. Di di dema firsa ku tê dihatin şewitandin zarok her du beşê derya vekirin û ev zarokana bi kom bi kom derbas dibûnê. Hejmara ku karîbûn li ser kursiya rûnên dora 150 hebî bûn. Giya dereca giya 500 şagirtî zarokî di hundirê vê sînemê de. Ev yek mere û pirê wan jî derbas bûn bê pere. Wilo ê berde vê derî ew derbas dikirin bi şekirekî bi kulîçakê ew derbas dikirin. Gelo ka madem got alîkarî ji bo şoreşa Cezayirê çima ka çima wilo xelk belaş bê pere bê çik derbas kirin ev pirsek e. Ev hejmara pir derbas bûnê. Ev yek jî kanîn mamosteyê wan çima ne bi wan re ne. Em de em zanin ku ku ê ku şagirtê xwe dibe rihlakê ê dibe derekê ji bo cîkî asara şagirtê wan jî bi wan re ne. Gelo ka ew mamosteyê wan kanîn ew mamosteyê wan kanîn çima yek ji wan nehat şewitandin. Ew xwediyê wê şeş insan bûn. Sê heb jî xwediyê milkê bûn û sê hebê di jî karmendê wê sînemê bûn. Kanîn ewana çima ewana wekî yek ji wan nehat êşandin ne neşewitî ew jî şagirtê xwe re Tiştek ne yanî bi wan zarokan re. Belê. Ka hikûmeta wê demê çima alîkarî nekir zûtir ku karibe vemirîne tiştekî bike û çima nedihiştin xelk bi xwe alîkariyê bikin. Miletê wan êk zarok wan tê çewtin wê herin alîkariyê bikin ew jî şurtê wê çaxê li pêşiya berdevê derî bû nedihiştin xelk alîkariyê bikin. Ev yek ewa ku min got jî berî wê jî min got nû ewa çelînî jî miletê Amdê pir pê nerazî bû. Piştre jî her yekê alî digotin alîkarî ji dewletên erebî ji vê meselê re hatin her yekê 600 wereqe ji bo xatirê veşartina van şehîda pirê malbatan nedixwestin. Wê çaxê behsa sala şêstî dikim pirê malbatan nexwestin ku we zarokên me şewitandine em pera ji we naxwazin. Ya berî vê jî dema ku ku ew reklema ji wan re çêkirin ku ji bo zarok herin sînemê. Belê. Dibêjin midîrê nehê şandî dû bavê zaroka werin medresa. Li pêşiya wan şagirt giş hazir in, dibêjin hûn insan in. Niştimanperwer in. Hûn tim di hemû qonaxê de hûn niştimanperwer in. Divê îro şoreşa Cezayir vê ketî, divê hûn alîkariyê bikin û zarokê xwe bişînin dibistana. Hûn Kurd zêdî carekê di dwa gotina Kurd hatî derbaskirin. Baş e hemberî wê jî radyoyê xelkê dişkenandin, ê ku ku stranê bi Kurdî digotin derbasî mala dibûn. Ê ku radyoyek dîtibana ew radyo dişkenandin xwediyê wê jî wek dibêjin muaqebe dikirin digotin tu çilo stranê bi Kurdî datînin. Ev hemberî vê ya çima wê di hundirê dîbistanê de di hundirê medersa de ev dîayet ev reklemek ji wilo ji wê sînemê re çêkirin. Ev ya din ev filmê ru'b Ne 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 li gora mejiyê zaroka yê. Ne li gora mejiyê zaroka yê, ne li gora çi çi fayda van zaroka hey gul vî filmê han godarî bikin navê wê Şebeh Nisf Leylê. Ev filmekî Cezayiriyê Cemîla Buheyre tê de hebû, şoreşa Cezayir bû, şer bû, kuştin bû. Girî bû, girtina Cemîla Biheyr dengê wê diya ku ev zarok jî ditirsiyan. Ev zarok pir ditirsiyan. Ji alî Misrî dihatibû amadekirin ew bi xwe film ne mamoste li gor agahiyan. Film nav film ew bi xwe yanî min bi xwe jî ew film dîtî di vê demê dawî de hebû. Film li ser şoreşa Cezayirê betala wê wek dibêjin Cemîla Buheyre di wek fîdaiya şer dikin hemberî Fransiya. Wan leşgerên Fransî û îxtîtaf dikirin wan keçika bi riya hezkirinê re wan tanîn ji wan şoreşgera re û wan wek dibêjê ew ew keçik hat girtin ca dengê wê pir wextê lêdan didan di hundirê zindana lêdan didan ew zarokana bi rastî ev vê emrê han min carekê film dît hinekî wilo ev giş îşaretê didin pişt re Ev yanî li ser nehatin axivandin, hikûmetê netişt, hikûmet heta îro roj wê demê ji heta ana nehiştin ku ê kesê ku li ser diaxivîn û dinivîsîn û li ser belav dike li ser di televîzyona de di radya de bi tim jî ew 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 berpirsyar dikirin ku yanî muleheqa wan dikirin emniyê li ser vê meselê. Çima yanî madem tiliyê wan tê tune ne çima wê wilo xelkê yanî tim Bidin dû vê meseleyê û çima hûn li ser diaxivin. Gelek esbab in. Ev esbab in. Ez baweriya min dê esbabên siyasî ji wê hebin yanî. Wek min got bajarê Amûdê xwestin vî dengî kêm bikin. Û wek dibêje heta tiştê ku isbat dike heger ev sîneme neşewitîbaya Bêguman wê bajarê Amûdê gelekî jî pêşketa wê karîba dewrek mezin jî di Kurdistana Sûrî de jî lîstiba, di Rojava de lîstibaya. Ji ber ê ku ana jî xelas bûne wek Doktor Abdulbasit Seyda, wek Cemşîd Doktor Cemşîd Abdulkerîm, wek Doktor Saadedîn Mele, wek Doktor Saadedîn Abid, wek Doktor Mihemed Abdo Necarî ev tev da Ev di hundirê sînemê de bûn. Sînemê de bûn tev di aneka Şehdatin mezin sendin, şehdatin bilind sendin, dewrek lîstin, her yekî jî her navek jî dewrek wî heye û wek dibêje karekî wî heye û ispata karê xwe kiriye. Heger em dibêjin heger hinek wê wê bêguman yanî wek ev îşaretana tev dê dide xuyakirin ku ev mesele ne ji ber xwe vê wilo bûye. Û heger ji ber xwe wilo ba wê çima deriyê wê girtibana, wê çima xelk aciz kiribana, wê çima axaftin li ser wê yanî zehmetî ba, wê çima vê rejîmê ku ev ê ku Hukm li Sûrî dikir wê çima aciziya xwe bidana xuyakirin li ser vê meselê. Bi rastî îşaratin tev di lê em ne akadîmî ne ti sulta me tune ku karibe behsek deqîq di vê meselê de bike. Heta berî di 2001 di di dawiya wek dibêje tabloya a sînemê de lewha wê de solê wan hebûn. Bertilkê wan hebûn, çekê wan hebûn, çentê wan hebûn, bi koma bûn, avêtibûn, pişt wilo wek dibêje zawiyekê ewaya di sala 2001ê de tev di avêtin birin cîkî kes nan pê birin kwî dikê. Kê bir mamoste? Ev tebîî ev hikûmeta me ana ev rejîm ev zilamê wê hatin birin xistin çewala û birin avêtin kwî dikê em nizanin. Ev jî cê pirsê yanî wilo Çima ew ma di wir de heta ku wilo mesele li ser ragihandinê kurdî li ser wilo xebitî û bû mesela ki dwelî ew jî girêdayê bi rastî bi dewra îlam ve bi dewra ragihandinê ve sala 2001ê di bêtir vebû li cem kurda bêtir karîbûn êş û derdê xwe û gelek wek dibêjî qedayê xwe û meşakilê xwe û tiştê ku bi wan re derbasî dîroka wan re derbas bî karîbûn di riya ragihandina van nê dibe dest ew qet nav destê wan de Ji xwe 2000 û 2000 a dest pê kir di nav me Kurdê Sûrî de ev mesele han. Xelkê bersiva xwe da, xelkê êş û derdê xwe û tiştê xwe bela kirin. Mamosta yanî wek te got ew cilê wan hebûn, solê wan hebû tiştê ku ji ber şewatê ma ji ber ê ku şewitîn wek dibêjin bûn komir. Gelo çima dewletê ew tişt bir yanî dema cerîmak çê dibe yanî wek di mer çawa difikire û maddenê hebûn taybet yanî tiştî we hebûn li dîwara hatibûn wek dibê belavkirin ya li bin kursiya tiştine hebûn yanî wê di riya tehqîqê de derketaye heta ku ew tişt birin yan jî bi gotina te yanî gumana te çawa ye? Bi rastî ev mesele jêr lazim in hinekî akadîmî, hinekî behsî cînayî wek dibêjin ku karibin ew cilana, ew solana karibin fehs bikin, karibin bibe qediyak, bibe qediyak yanî wek dibêj têkeve mehakimê dwelî de karibin vê meselê li ser biaxivin û van cilê wan, van solê wan karibin fehs bikin bê çi made li ser hatibe. Heger hebe em nizanin lê Ev rengê agir bi vî şiklî ku di vê hundirê sînemê de dirêjbûna wê 20 mitro û pehmbûna wê 10 mitro bi vî rengê han li gora ku me dîtin heta ana gelek jê hene sax in û serxwe in û karê xwe dikin. Bi rastî dibêjin agirekî ne tebîî bû yanî çawa zû çêbû, zû vêket û zû gûr bû yanî. Zû gûr bû û zû bela bû di hundirê vê Nas sînema handê bi rengekî ne ne şiklekî tebîî yanî hijmarek ê ku ketinê ê ku hatine kuştin hijmara wan bêtir in ji ê ku xelas bûn. Ev e tev di îşaratin û edillene dibe ku ino yek li ser bisekine di rojê tê din dibêjin ku ev merakez ev senter ev yek çêbû nikaribe behsa van mewadîa bike û karibe li ser bisekine karibe rastiya vê ji ber ev gelek diyê van hîna heta ana sax in. Dayik sax in hîna sax in. Gelek sax in dixwazin nas bikin ev zarokê wan çilo çûn ji ber hesretek bû û aneka wexta ku behsa dîrokekê ji dîrokê Amûdê dibêjin wek Toşa Amûdê wek şewata sînema Amûdê ev ana dibin dîrokek ji emr e dîrokek ji gelek kar ê ku di Amûdê de çêbûne. Tiştekî gelekî wek aneka. Emrê 45 yanî 1945 û 1946 û 47 ev nav li Amûdê tune ne. Ev nav di nifûsa Amûdê tune ye. Cîlek bi temam bi kamilê xwe tune bû li Amûdê. Yanî mesela di wê wextê de ti ana hemberî van ceraemê ku çêdibin wek ez karim bêjim ez wek wek tiştê ku li Helepça çêbû wek tu bike nêzîkî hev Dem rast ne yek e. Li gorî demê. Dem tu dikaribî ji wek wê çêbû 280 zarok ne hindik in ji bajarekî wek bajarê Amûdê. Belê. Û bi rastî ez dixwazim ev gotin gelekî li ser hijmarê çêdibe. Erê hinekî wek dibêjê heta anha wek dibêjê îtîfaqiyek tune ye. Yek ji kesê got hundirê ê got dibêjin mutehem di hundirê sînema ê got destî wî tê dê dibêjê dibêjin ma 180 û 154 in, dibêjin ma Kurd çima dibêjin zanê Kurda û xwendevanê Kurda çima meselê mezin dikin. Ev hijmar 100 bin, 15 bin, 150 bin, 280 bin komkujiyek çêbûye. Ev hijmar ez mere hêvî dikim ku ne gelekî cê pirsê bi yanî hijmar bera bera sed heb bin. Du sed Belê hejmar ne girîng e lê sedema naskirina şewatê ew. Naskirina wê kî bi dû hebû bes ev hejmar ji bo xatirê rehetiyekê em bidin yanî Ehmedê Namî di sala di şewatê de hat bi meşê ji Qamişlo hat ew kesê rewşenbîrê wê demê bûn. Helbestvanek bû, hevalê Cigerxwîn bû, Seydayê Tîrêj bû, ew kes wek xuya diku dîrokê di êk rewşenbîrê wê demê bû. Hat bi meşê Amûdê, mal bi mal geriya, pirsî her yekê kî zarokê wan çûyî giş seciland û giş nivîsand û kir kitêbek du sala ew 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 şairê han ew helbestvanê han du sala di di vê kitêba Şewata Sînema Amûdê dişixulîye û di di dîroka vê sînemê de ê yekemîn li ser sînema Amûdê nivîsandî ji xwe Ehmedê Namî ye. Eva ya wek bêjî sed rehmet lê be. Dibêjî di kitêba xwe dibêjî 280 tilmîz, şagirt, zarok tê de hatine kuştin. Em dibêjin du sala behs kirî di vê meselê de. Piştî nivîsandî jî çap nekirî heta sala 1975 de. Di wê salê de çap kiriye bi zimanê kurdî û di wê salê de jî wefat kiriye. Em ê çi vegerin? Bi zêdetirî helbestvanekî, şairekî wilo bi vî rengê han bi vê zanebûnê em ê ji bê ew a ku herî rastiya vê meselê a di hijmarê de ye. Û talî jî hijmar ne ewa zêdeyî cê pirsê yê bera wek min got heger ne 280 be bera 100. 75 be. Jimar ne giring e, lê sedem giring e. Sedem kî bi dû wê de yê yek nas bike wê rehet rakeve wê rehet nas bike bê bê heqê wî li kuma mafî li kuma zarok ne vana. Ne di şerekî de bû ne di cebhakê de bûn ew insanan hatibûn bi wan bi wî wî emrê biçûk û bi wê ramanên besît hatibûn ku alîkariyekê bikin. Li gora ji wan hatibû alîkariya meselak wetenî bikin. Lê mixabin ev ê ku ew ajotin wê hundirê sînemê ew ne ajotin ji bo xatirê xidmeta şoreşa Cezayir bikin ew ajotin ji bo xatirê wan komkuj bikin bi yek derbê bi yek def'ê. Mamosta çima yanî bajarê Amûdê bi taybet xwestin yanî întîqamê ji wî bajarî bikin ji ber yanî wek toşa Amûdê jî hebû Amûdê rastî topbarana firokeyên şer ê Ferensa jî bû yanî xwestin întîqamê jî bi tevî berxwedana Amûdê ji bo azadiya Sûrî bû yanî dixwestin ku Sûrî ji dagirkerên ê Ferensa rast bikin. Zêdî zêdî alîkî di vê meselê de yanî ew jî hebû berxwedanek jî ew jî hebû di aliyê dijî Fransiya de û heta Lê Fransa û Cezayir bêdeng man ev jî heye. Rast e. Ez ê bêm ser vê vê gotina han. Wê çaxê hêzên çêbûn dijî Fransiya şixulîn. Digotin evana wetenî ne. Ev belkî nuqtayek e. Nuqta dua wek min got û ana di vê di demê de Tê xuyakirin û çiqas rewşenbîr di Amdê de mane. Ev xwe jî sualek e. Meselen çima dibêjin rewşenbîrê Amdê pir in, nivîskarê Amdê pir in. Ez karim ji te re bêjim belkî zêdetirî di sid pirtûkî ana li bajarê Amdê derketin, xwediyê wan ji bajarê Amdê ne û nivîskarên mezin jî derketine û ê ku di ziman de dişixulîne, ê ku di helbestê dişixulîne, ê di çîrokê dişixulîne û hene. Bi rastî evaya ne ji îro ye, evaya ji xwe ji dirêjbûnek dîrokî de ye, ne ji ana de ev rewşenbîr tê xuya dikin. Xuya ye ev mesele heye. Ew mesela a ku Fransiya jî û dû re jî Fransiya berê jî carekê wek dibêje întîqam ji Amûdê kirine bi wê bi wê qesfa ku li bajarê Amûdê a ku heta harê fila Bi rastî ew qesf nekirin Amûdiya kevn hebû a ku wexta ew bêtir kirin Fransiya li wê dikê. Bi rastî ji bo hijmarê wek min got a a ku a ku mere kare îtîmadê ser bike ji bo zêdetirî wilo gelekî na li ser mesela jimarê ev kesê ku mutabiên ev kesê ku dixwazin rastiya wê nas bikin zêdetir hijmar a ku em karin îtîmadê bikin A ku em karibin ekîd bikin ew gotina Ehmedê Namî ye, ew helbestvanê wê çaxê bû, zanê wê çaxê bû. Belê. Mamosta hûn wek rewşenbîrên Amûdê, xelkê Amûdê, kesê ku di vî warî mijûl dibe yanî tu dokument, belge, wesaiq hene li cem we yanî? Hinek ji wan aneke hînekê jî çekê wan li cem wan in yanî berdilkê wan li cem wan in. Ê min bi xwe birayê min navî Hisên Ehmed bû, navê min jî bi xwe lê kirin. Belê. Na yanî tişkî fermî navbera navbera meselan bêjin wek wek dibêjin nerînê û rejîm li dûyî ya jî ne rejîm. Yanî tu wesaiq hene tu kes wek dibêje sir hatine derbaskirin hatine serribandin. Yanî illa tiştek hebe tiştekî veşartî hebe. Dibêjin Emîn Hafiz di dema wehdê de ev salê çûnê ev malûme derketî. Dibêjin di wexta yekîtiya di orta Sûrî Misir de Xwepêşindan û muzahirat derdiketin şerê Amûdê. Dibêjin wê çaxê ew muzahiratana, ew xwepêşindan, ew ew derdiketin ji bo xatirê vê yekîtiyê de'ma Cemal Abdulnasir dikirin wê çaxê. Teîda wî dikirin. Dibêjin wê çaxê jî hinek xortên Kurda ketin nav wan xwepêşindana wan jî got bijî Berzanî. Zêdî carekê dua. Ev gotingiya Emîn Hafiz ê ku carekê bû reîsê Sûrî. Wê çaxê dabitek bû li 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 Dêrizor bû. Ev mentiqa me ya şimalî heta Tivdê. Ew bi xwe xelkê Helebê ye. Helebê ye. Ewî bi rastî giyayê dibêje gelekî aciz bûye. Wesaiq vê dawiyê derketine. Dibêjin gelekî aciz bûye gotiyê de baş e madem ku hûn We muzahira û xwepêşindanê me xera kir we xortê xwe, zarokê xwe, hûn mezin nikarîbûn bihatana, we zarokê xwe şandin hundirê vê xwepêşindanê û van meşê gul şer'a çêbû, eva teîda meşrû'ê Cemal Abdunasir dikir, ez ê dilê we bişewitînim, ez ê dilê we bişewitînim, xuya yî qey ev tehdîda wî û wê dilê bav, ev gotin heyî mewsûqa vaya, eva heyê. Merkeza Hiqûq El Însan a Nemsawî ew ê Kurd in li wê dekê grûpek heyî li wir dişixul wan derxistî û bixwazin enternet jî karin nas bikin kî tê dişixul ew derxistine û hinek sax in. Heta aneka û xwedî fikr in, xwendevan in, camî ne, heta aneka sax in, baweriyê wan yanî fikrê wan hîna kê ciwan e. Ev mesele tê bîra wan xweşik. Lê belkî vê dawiyê îja mesele bêtir hat diket cihê xwe yî rast de. Belkî evaya ê wekî îxtiyarê berê ew ê wê demê ne nas nedikirin li heta çi derecê ev gotin muhim e. Belkî digotin wilo tehdîdek gotinek wilo derbas bûye. Lê ana wextê ku tê rewşa siyasî wê çaxê û ew xwepêşindan û rewşa Amûdê û rewşenbîrê Amûdê û dîroka Amûdê û yekîtiya ku dorta Sûrî Misir û hukda Fransiya bi xwe jî li ser Amûdê tu gişa bi hev girê didê tu dibêjî wê ev gotin heta qonaxekî baş rastî tê Yanî bi gotina te şewitandina sînema Amûdê plankirî bû. Ne tiştekî normal bû, ne yasayî bû, yanî ne ji ne ji ber xwe çêbû, kes ne li do hebûn. Bi rastî wê wê ev tişt wê a ku bêtir bêtirî ku dibêjin wellahî qeda û qeder bêtir wê eva han merîk bêtir ser bisekin, bêtir balkêşa me re digê, bêtir ev îşarat û ev ev tiştê ku me li ser behs kir bêtir bi alî wê hinek bi dû dihebin. Tiştekî ne ji ber xwe ve ev çêbûye. Heger ji ber xwe ve çêbibaya çi hebû ma ku wan bikerimînin, çi hebû ku bikin îhtîfalata çê bikin, çi hebûn. Heta ku di wan munasebatê wan ê şuhedaa bê wexta ku Kurda behsa wê dikir aciz dibûn. Ma ew jî ne şuheda in. Ev hinekî wek min digot wan rejîm heta ana jî ji ê wehdê dijî heta ana aciziya xwe didan xuyakirin wexta ku behsa vê meselê dibû, wexta behsa sînemê dibû, wexta ku axaftin li ser çê dibû, diriya ragihandinê re ba, diriya nivîsandinê re ba, diriya neşrê re ba, diriya çi re ba, heta îhtîfal û ehzaba jî nikarîbû yanî. Vê dawî wek min got di 2001 de hinekî ev mesele wek nêt înternêt cem e Kurda hinkî vebû. Li ser hat nivîsandin û sûretê wê hatin girtin û wek dibêjin li dewletê Ewropî jî îhtîfal û pêranîna wê kirin û bû mesela kul û hebekî xuya bû. Hewê çaxê ca rejîm bi quwet jî nema hiştin ku xelk herin ber. Bi rastî em carê diçûn, em diçûn pir bi zehmet bû. Dora mesela wê kişî digirtin bi leşkerê xwe bi emnê xwe bi zehmetî û heta Di roja bîranîna wê de. Roja bîranîna wê de û wek dibêjim mulaheze dikirin û nav disecilandin ew kesek dihatin ziyara wê ew dihatin ziyara şuhedaê xwe zarokê xwe ew. Belê Kek Hisên di wê demê de partî jî hebû partiyê siyasî yekemîn partî Kurd hebû 1957an Demokrat. Lê wek dibêjî ji alî siyasiyê Kurda û partiyên siyasiyên Kurdî ti lêkolîn çênebûn, ti lêpirsîn çênebûn, nêzîkî vê mijarê nebûn. Çima gelo? Di wek min got di girtin jî ji xwe di şêst û siyat çêbûye. Belê. Wê çaxê jî wexta ku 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 çûn ew veşartin çi li ser mezel wê çaxê jî rehmetiyê ew Mihemed Elî Heso gotinek got ewana hatin girtin wê çaxê jî hatin girtin. Belê. Wê çaxê jî gelek xort di tevgera Kurdî de hat girtin. Bes gotinê wan hene yanî. Gotinê wan erê bela bûne bijî Yekîtiya Kurd û Ereba wê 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 ê ku bixwaze xerabiyê di orta me xîn wê li ser latek tehtekê bê şkenandin ev gotinê wan ev ma zanin. Kesek pê tawanbar nekirin yanî bes gotin ku ev ê ku destê wan bê şkenandin ev ê ku bi dû kuştina wan bes tiştekî wilo Mixabin ew yanî isbatatê xurt ew çima û rêxistina û çima tevgera Kurdî wê çaxê wilo xweşik li ser neaxivî wela ev jî bi xwe pirsek e. Pirsek û gelek ji wan vê demê dawî de jî bûn yanî siyasînê mezin di hundirê ehzabê xwe de. Belê wek te anî ziman yanî wek gelek şexsiyat hene lê ew jî mixabin li ser napeyivin. Me nedîtin heta di belavokê xwe de ê ku ew li ser bûn ê ku wan derdixist ê ku wan dinivîsand Ew behsa vî mewdûî wê bi wê xurtbûnê nebû, ji ber ku ew jî bi xwe qonaxek û mihetek û tarîxek û şewatek û dilêşek û û pir mezin di bajarê Amedê de çêbû. Gelek tişt hene bi rastî. Yanî zêdetirî bêtir mijarê ku li ser hatin nivîsandin bêtirî wê wijdanî bûn, bêtirî wan edebî bûn, bêtirî wan Dilêşî bû yanî ew mijarê û tewsîqê ewa gilo Belê kesî lêgerîn û lêkolîn nekir belê. Belkî jî silta me Kurda yanî tune bû ku ku xweşik li ser bisekine. Belkî imkaniyat jî tune bin, belkî zehmetî tune bin. Lê ê me min xwend, min xwend. Belê. Min dixwend ku Mihemed Şiwêş, Umer Şiwêş yek ji ê ku Îttîhad Wetenî muessesê wê yê. Dibêje ji Ehmed bin Bille sual kirî di mehfelek dwelî gotî zarokê me di ber we de. şehîd ketin hatin kuştin ku Ehmed Bilbile jê re gotiye ev mesele em pê nehesiyane. Pê nehesiyane. Pê nehesiyane. Dibêje ev mesele em pê nehesiyane. Tişkî dî jî ez dixwazim di vê derfetê ez bêjim. Mueddê Televizyona Cezair Bokreş Mihemed min bi xwe min jê re got min got zarokê me 280 zarok di ber sewra we di şoreşa we de a ku hûn îro serfiraz û rêzgar bûne got ebeden got ev mesele got em nizanin got kes ji me re negotî. Min got baş ka hûn çi dixwînin gerek hûn vê meselê dîroka mes dîroka Cezair mane hûn zanibin çilo alîkarî pêr bû çilo got ez vê meselê nizanibin. Îca ev Hinek ji ber ragihandin jî di destê me di wê demê de pir xurt tune bû ku em gotina xwe bigihînin. Ne ez ê ji me kevntir û ji me mestir û ji me bêtirî di tevgera xwe de. Wê çaxê belkî ragihandin jî wilo pir tune bû ku me re karibe dengê van zaroka, êşa wan, mirina wan û şehadeta wan, kuştina wan bigihîne. Cîhanê, cîhanê. Tiştekî ne hindik e ku di bajarekî wek Amedê ez dibêjim 280 zarok bên qetlîamakirin, bên komkujkirin, di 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 lehzakê de, digot di lehzakê de wiqase insan bên kuştin. Evana giş wê bibana insanin zane, xwendevan, xwedî şehadet bajarê Amedê de. Belê. Belê mamoste tu bi xwe wek me got yek ji malbatên qurbaniyên vê komkujiyê ye. Di dawiya vê bernameyê de ya taybet ser şewata Amûdê hestê te çi ye? Tu çi dibêje? Ê min bi rastî tim cami ser vê meselê gelekî sekinî. Ca te heta niha jî dijî yanî. Na digot yanî lawkê me wilo behsa yê pir dikir ev yek. Ê min bi xwe ez bi dû wî di pênc sala çêbûm û tiştekî di jî di piştî şewata sînema Amûdê 30 jin zarokê wan wehîd bûn tev di tê çûn tiştê îrada Xwedê tê di piştî wê pênc sala Tev da ji zarok anîn. Yek ji wan cami bû. Ez piştî wê pênc sala çêbûm. De îja pênc sala giş keçik bûn. Lawik wê tenê bû ew jî çû. Îja pênc sala cami wilo çawa hemilandî nû bi êşa han û sîneme û lawikê wê çû, wehîdê wê çû. Gelek jî wehîd bû. 30 zarok wehîd tê diçûn. Bes tev da 30 heb wehîd tê diçûn. Tev da vê dawê diyê wan zarok anîn. Pir êşek bû. Ew ma di dilê me de, sîneme li cem me memnû bû, em tê dibiştexilin, em behsa yê me fêm nedikir bê ev çi ye, çi qiseta sînemê, çi çîroka sînemê ye. Heta ku em mezin bûn me dît heylo êşek, ne êşa cayê min tenê, êşa diyê 280 zarokî di bajarê Amûdê de ye û hilma şewatê heta ana ê ku bê bajarê Amûdê tim dibêjin rewşenbîr û zane dibêjin ê ku derbasî Amûdê dibe hîna jî bêhna şewatê tê, bêhna Şewata laşê wan zaroka tê wê ew şewata han bibe eybek û arek li ser van rejîmê ê ku sikût kirin ê ku bêdengî kirin ser kuştina van zaroka wê bibe wê ev rejîmana wê wê herin wek dibêjin mezbelet tarîx ku ev li ser van zarokine vana ne di şoreşekê de û ne di sewrakê de û ne di ber çikê di ber zaroktiya xwe de di ber beraeta xwe de tedhiye bûn û bûn fîdakar ji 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 tiştekî ne ji miletê wan ne ji qewmiya wan ne ji bo mesela insanetiya wan ku ji wan hatin xwestin alîkar bin. Belê Mamoste Hisên Ehmed ku rojnamevan e û rewşenbîrekî Kurd e ji bajarê Amûdê îro mêvanê Stûdyoya Dengê Zelal di bernama Ejende de zor spas ji bo tevlîbûna te mamoste. Spas ji we re. Belê guhdarên hêja û delal em hatin dawiya xeleka vê hefteyê ya bernama Ejinde heta hefteyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş. Dengê zelal, dengê aştiyê.